سەپاندنا خوکی و باجێ لەسەر کوردên herêma Efrînê ji aliyê grûpên çekdar ve bûye diyardeyeke berbiçav. Zanyariyên taybet bi tora medyayî ya Rûdawê ku ji aliyê mafnas û çalakê sivîl İbrahîm Şêxova hatine bi destxistin diyar dikin, di çend rojên borî de grûpên çekdar ên ser bi Tirkiye li herêma Efrînê xûkî û bac li ser cotyaran gelekî bêhtirkirine. Bi awayekî ku êdî nema cotyar ti sûdê ji ber hema mûsimê xweyê zeyt û zeytûnan dibînin. بگیشتی تشت جوالاتي رنما و وك آگاهيين گیشتن ما لنافچايا شيء ومابتا باچاين گران لسر وي گندد بن كنترول عمشات دا وك آگاهيين او اجمارين پران بيتري 5 مليون و 326 هزار دلار امريكي فرض کرنه جوا گندان باجاروک شیه مليون و 100 هزار دلار لسر و فرض کرنه. herêma Efrînê bi giştî di vê rewşê de ye û her du bajarokên şîye û mabata û gundên ser bi wan weke nimûneyan in. Li beramber jî cotyar gelekî bêzar bûne, lê bi sedema gefên çekdaran ew nikarin tiştekî bikin. لباجوروك مابتا 5,000 دلار امريكي فرض کرنه لانقله 60,000 دلار امريكي فرض کرنه لگندن هنك بچوك هن يعني وك گند الرجاء نوچه مابتا 26,000 دلار لگندن خليل دو 6,000 دلار لگند يعني هن يعني وقت تشتري قندي حسين 650,000 دلار شيت كاد 650,000 دلار ولاتي يعني بحالكي خراب دا جيان دكن لهف جفن شكن جروبين چکدار دوی دوردا حتى نهاجي في دنگيان دولة تركيا ابر برسيار اجواكنا دولتي حمو جهانه شابي خو گرتنه گوه خو گرتنه لسر وبن بيكرنه العفرين دبن. هەمان گروپا ئەمشات di destpêka werzê anihayê zeytûnan de birê $3 bac li ser her dareke zeytûnan li wan gundan sepandiye. $20 bac jî li ser her dareke zeytûnan ku xwediyê wê ye Kurd li derveyê herêma Efrînê be. Wiha jî bac li ser zeyta zeytûnan li guvaştgehan hatiye sepandin bi awayekî ku rêjeya 10 heta 5 sedî ji ber hema zeyta zeytûnan ji çekdarên grûpa Emşat re be û cotyarê ku pabend nebe rastî gelek astengî û zehmetiyan tê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.